نادنا خافتن مدى بحثا سيداي جگرخوين هات کرن. هنا كس هنا بتفنگا خوت الناس کرن. هن كس هنا بقهرمانتيا خوت الناس کرن. و ديرو كده براسي زندي دمينن. هنجي بپينوسا خوا تم دل اقل خود دمينن. سيداي جگرخوين 41 سال جنابا كردان بار كريا. لي حتى وكي ايروجي وكي سمبولا ولات باريزيا كرد بناف دكن. بپينوسا خوا قاريبو كردان جگلك خفلتان شيار بكا و شیرت آلوان بکه. جبروی چنده ایرو روش تدوی کیوت که سیدای جگرخوی ناز دکه. شیرت انوی گهداری دکه. گلک هنرمندان هلبستی بی کرنستران داکو تم لبرگوه مبن و ام شیرت سیدای جگرخوین جبیر نکن. سیدای جگرخوین سمبولا ولات پارێزیە کورد و تێکۆشەری دیرۆکە هەمدەم یا کوردستانی. کردی کردستان دەوشەوش و وەڵقان سەیدای جەگەرخوین bi navê xwe yê rast Şêxmûs Hesen di sala 1930 de li gundê Hesareyê navçeya Gercoşê ya Êlihê çavên xwe li jiyanê vekir. Di sala 1914 de bi destpêkirina şerê cîhanê yê yekemîn tevî malbata xwe derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn û li bajarê Amûdê bicih bûn. Di temenê xwe yê piçûk de şivandî û karkerî kir. Di 18 saliya xwe de diçe bajarê Amedê li cem şêxan perwerdeya olî dibîne. Di vê demê de çand û wêjeya Kurd nas dike. Di sala 1925 de beşdarî serhildana bi pêşengiya Şêx Saîd dibe. Piştî serhildanê bi kurê Şêx Saîdiyê mezin Şêx Elî Riza re derbasî Rewandizê ya Başûrê Kurdistanê dibin û paşê jî diçin Bexdayê. Li vê derê jî li cem kesayetên olî perwerdeyê dibîne. Seydayê Cegerxwîn di sala 1928 de dest bi nivîsandina helbestên Kurdî dike. Hezar rehmet li dozanê şêx û şehîdanê mecazî. Belê son pê dixwim carek bilaleş bi zerdeştin şiyar bûne belengadê di Kurdan. Di kovara hawarê de ji ber rewşa gelê Kurd ya ku wê demê di navê de ye û bandora wê ya li ser wî navê Cegerxwîn bikartîne û helbestên xwe diweşîne. Di salên piştî wê de jî beşdarî nava rêxistina xweybûnê dibe. Seydayê Cegerxwîn di sala 1946 de derbasî bajarê Qamişloyê dibe û li wê derê xebatên xwe yên siyasî berdewam kir. her gundê kire em 20 mal bûn. Me her gundê kire 20 perçe, me her yekê perçak çixara kir. Heman salê rêveberiya rêxistina bi navê Civata Azadî û Yekîtiya Kurd kir. Di sala 1948 de jî bû endamê Partiya Komünîst ya Sûriyê. Di sala 1957 de ji Partiya Komünîst ya Sûriyê veqetiya û beşdarî Partiya Demokrata Kurdistanê ya Sûriyê bû. Di partiyê de weke endamê Komîteya Navendî xebat meşand. Di sala 1959 de derbasî Iraqê bû û bû yekem mamoste ku li zanîngeha Bexdayê dersên bi zaravayê kurmancî da. Xebatên bi zimanê Kurdî meşand û şagird perwerde kir. Di sala 1936 de ji ber xebatên siyasî li Şamê hate girtin. Di sala 1973 de ji ber zextên rejima Baasê ya Sûriyê derbasî Libnanê bû. Li vê derê helbesta wî ya bi navê Kîme Ez hate weşandin. Kîme Ez Kurdê Kurdistan dewşewiş û Volkan ez tevdîna mêtim agirim pêtim zorim wek etûn agirgeha qebsûn. Seydayê Cegerxwîn di sala 1979 de derbasî bajarê Stockholm yê Swêdê bû û li wê derê jî xebatên xwe berdewam kir. Li vê derê jî gelek berhem amade kir û weşand. Di 22 Cotmeha 1984 de di 81 saliya xwe de li Stockholmê koça dawî kir. Paşê cenazeyê wî anîn û li Qamişloyê hate defin kirin.